hinek av. Vî vala ye, te çima hinek av ji min re nehişt? Keskesor, min ji te pirtir venexwar. Ku wisa ye, çima ev tê de nemaye? Min pir hindik jê vexwaribû. Tu dixwazî bêje ez derewan dikim. Ah! Hinek peş we here çavilq. An. Here peş de. An, ew çi ye? Kûsiyo, de bimeşe. Te ez ji xewê rakirim, çilmo. Divê em wargehê saz bikin. Qebîle westiyaye. Bi raya min divê em dewam bikin. Çiqas zû em gakoviya bigirin ewqas baştir e. Gava zanîn kêm be li cem rûspîyan, normal e ku şervan ji hişê xwe enda bikin. Çilmoyê pîs, te got çi? Bavo, ev çi mesele ye? Mirov dibê qey dîn bûne. Hewa pir germ e. Ji ber wê yekê jî mirov zû hêrs dikevin û ji bo tiştekî netişt pev diçin, şer dikin. Gava sî û yekîtiya xwe xira dikin, xirabî bi serê wan de tê. Xerîb e, hemî qijak civiyane. Zû, zû, divê em birevin! Birevin, beriya ku tofana mezin bigihîje me! Birevin, birevin! Bavo, dayê, li esmanan binerin, wek qiloçê gakoviyan e. Ew çi ye? Qebîlê! Tavî gakovî. Lez bikin, zûtir gure gurê biçûk. Tavî gakovî. No, no, no. Ax pişta min. Oh, kevirê bêdeng tu baş î. Kes birîndar bûye? Ah. Hûn sax in. Ez tu gavê ewqas netirsiyabûm ji jiyana xwe de. Oy! Tovê gakovî? Ah! Oy! Ay! Ka guregurê biçûk li ku derê ye? Zirarek tune, her kes Xwezî wisa biya ya karî. Her tiştî zan wenda ye. Çabilq jî, çabilq. Çabilq? Çabilq jî winda bûye Sto. Baş e, yên din bînin ba hev. Hûn bi waregehê re mijûl bin, em ê jî li Wanê dinê bigerin. Ez jî têm. Niha dora me ye guregurê biçûk. Xwe baş bigire ya karî. Ha ji xwe hebe. Çabilq! Her tiştî zan! Him? Min dengek bihîst kure gurê biçûk. Dengek hat min ji va derna. Bavo, dayê, kesek heye li wê derê. Em herin mêze bikin. Ya! Ah! Ah! Çavilq, tu çawa hatî vê derê? He? Ha? Çi? Ez li ku derê? Kî? Çi? Ez jî nizanim. Ax! Ev bager pir dijwar in. Ew dikarin mirov û tiştan bavêjin derên dûr. Tu li benda çi yî? De dakeve. He? Hu? Ah! Na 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 na! Ez cihê xwe tev nagerim. Ez nehatim vê. Haydê netirse lo. Ez dizanim tu yê çawa werî xwarê. Tu xwe bavêje ser vê xalîçeya pelan, wê şexê tu yê bi nermî dakevî. Rast e. Ne zêde qalind e. Ez naxwazim xwe bavêjim. Bagera were wê min dayne cihekî din. Ez nalivim. Ah! Ah! Ya, tu dibînî gava tu bixwazî tu dikarî. Divê ez bîna xwe bidim. Baş e, niha divê em wî hilgirin û bibin. Ji bilî Rezanê çi dizane ev neçirvan? De ka ji min re bêje. Erê wele. Li wê derê mêze bikin. Em her nê. Gopalê her tiştî zane. Em ê bi kîjan alî de lê bigerin? Halê kurê min, em herin ji jorê ve li nêzîkê çavekaniyê dest pê bikin. Ez jî çavbilq dibim waregehê. Oh, binêrin çavbilq. Sisto, çi kêfxweş im. Ya karê û çavrast di rêyekî dijwar de diçin. Dibe ku avê ev gopal biribe cihekî pir dûr. Em hêvî bikin ew wan bi saxî û silametî peyda bikin. Lê ez bi guman im. Sibê em ê herin pêşberî wan. Te bihîst? Êyo! Her tiştî zan, her tiştî zan şaman. Êyo! Her tiştî zan. Êyo! Êyo! Her tiştî zan. Êdî bir tarî ye. Dibe ku em ji ber derbas bin jî em wî nebînin. Em ji bo îşev li vê derê bi cih bin ya xarê. Eyloyê mezin, tu dizanî şemanê li ku derê ye? Her tiştî zan hê sax e nemiriye ya karî, kevirekî ew hefs kiriye. Lê wê ronahî wî xelas bike. Tu yê erdekî ji keviran bibînî, li wê derê gurekî ku nalive peyda bike. Gava tîrêjê rojê çavên wî vekirin, wî cihê ku tu lê digerî ew ê ronahî be. Di vê lêgerînê de gerek tu pir haydar bî ya karî. Divê tu bi lez û bez tev negerî. Gava tirêjên ewil ên rojê çavên wî vekirin, wî cihê ku tu lê digerî ew ê ronahî be. Wisa ji min re got Eyloyê mezin. Xewn gelek tiştên veşartî diyar dike. Em ê guh bidin dîtina te ya karî û hespên xwe bajin ber bi rojhilat ve. Em bi alê daristanê ve herin da ku wexta me hindik here. Kevirê bêdeng gumanan dike ji bo şemanê me. Mesele cidî ye. Ez şopajeyekî jê hatî me, em ê wî zû bibînin. Di vê tariyê de tu nikarî siya xwe jî peyda bikî. Peh! Ji vê şûnda dengê xwe nekin, li îşareta herî piçûk be jî hay ji xwe hebin. Belkî ew alîkarê me be ku em bikarin rêşa wan peyda bikin. Hey! Ah! Aha, ev şemanê me ye. Ah! Ay, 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 here, ay, here. Ay. Qaşo rêçajo ye, her jê hatiye qabîlê. Ha, em gihîştin erdê ji keviran. Baş bû me bi xebera wî çitê ku te dîtibû kir. Zû, divê em gulê nalive peyda bikin. Li wê derê. Roj! Erê, em tam di wextê de hatin. Ev kevir pir dileqin, dibin asteng ji hespên me re. Em bi piyan dewam bikin. Divê lez bikin, wê tîrêj winda bibe. Binêre, waye kevirê mezin. Yakarî! Bi milê vin ve hilkişe. Min bibexşîne, hemû jî xetaya min bû. Eyloyê mezin ji min re gotibû, pir lez neke. Tiştek nabe, tiştek têk neçûye. Vaye, hatişsizan li vê derê û sax e. Lê pir westiyaye. Bavo, divê em vî tehtê ji ser rakin. Ez bawer nakim ku. Baş e, tu rast dibêjî ya karî. Her çi be divê em biceribînin. Nabe, ne mimkin e. Em her du têrê nakin. Çi bibêjî xwe nelexînî. Nebû. Yakarî. Yakarî. Spas bavo. Yakarî, Yakarî, çavir. Vê derê ne. Yakarî. Ax herçî cîzan, em pir kêfxweş in ku careke din tu di nav me de yî. Qebîle dîsa aramiyê dibîne di nav çembera pîroz de. Ez bawer dikim ku wê her tim bi hev re bijîn û yek bin. Bagerek jî nikare me ji hev veqetîne. Spas ji te re Eyloyê mezin. Bê alîkariya te em ê bi ser neketana. His pony is waiting there. Little thunder speaks.